Newaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji Bochumê li gel min e. Kak Newaf, bi xêr hatî, tu ji nêzik ve tu û navenda we hûn ji nêzik ve nakokî û pirsgirêkên di navbera Kurdan û Şamê de dişopînin. Xalên sereke yan jî nakokiyên sereke di navbera her du aliyan de çi ne? Heta niha li ser çi li hev nekirine Kak Newaf? Êvar baş bo te û ji bo hemû temaşevanên Rûdaw. Tenê dixwazim bi bîr bînim tiştekî bi horiya bi girîng e, te dî dibêjin dibê dîrok xwe dubare dike. Ji bo wê jî hişyariya me di ezmûne û tiştê çêbûne di navbera Kurda û hikûmetê desthilatdar de te dî dihêle mero pir hişyar be. Nayê wateya mero dan û standinê neke. Wek nimûne di dema gidest pêvajoya aştiyê li Başûrê Kurdistanê bû di navbera Şoreşa Eylûlê û serokê wê Nemir Mela Mistefa di hikûmeta Iraqê şandekî ji oldarê Şîe û Sine şandin hewl dan gi serokê şoreşê Mela Mistefa Barzanî bikujin. Lê tevlo jî tevge ev bûyer di 29 Eylûla 1971 de çêbû. Doktor Qasimlo çû dan û standinê bike bi tevge û qa zanebûn û asta zanebûn û têgihiştina wî û ew bi xwe jî dîroka Kurdistanê nivîsandibû lê li Viyena hat terorkirin. Ez ne li vir behsa terorê dikim, ez behsa çawa mirov yanî gelek derza û tişta ji vê ew ê derxîne. Ev hikûmet baweriya min de yanî heta niha hîn biryara xwe bi temamîtî nedayî. Beşek jê girêdayî pêvajoya ku Bakurê Kurdistanê ya ku em hêvî dikin bibe pêvajoya aştiyê û çareseriyê. Ji bo wê jî hema li wê dekê kelem çêdibin tevî li vê dekê jî giranî çêdibe. Ya sereke ev hikûmet divê ji wê çîroka hêdî em hêdî hêdî bikin yan jî em derdora xwe qane bikin yan jî em welatê derdor qane bikin ge em qebûl bikin. Kurd Hîmê bingehî yê vê dewletê ye. Netewa di diwar Sûrî û gerekî destûrê Sûrî bê qebûlkirin, bê pejirandin û ji xwe ge bê qebûlkirin bêguman wê dibistan û zanîngeh û û meahid, enstîtût wê giş bên, ew jî bên qebûlkirin. Hîn ne ev jî çênebûye, hîn di tiştin din de jî. Hikûmet ne amade ye qebûl bike Kak Newaf. Yanî hikûmet ne amade ye Kurdan weke miletek, weke neteweyek di destûrê de qebûl bike. Gotinê girover dibêjin heta niha. Ev mesele mersûmê dibêjin wekî General Mizlûm Şter jî got, dibê tedî wextê me danezana destûrî, elan destûrî me danî wî û yanî peymana dehê adarê wextê me îmze kir, wî çaxî Xwedê giravî me danezana destûrî danîbû elan destûrî. Ê baş ê ji ji elana destûrî heta niha ev sal û tiştek ser wêr derbas bûyî, sal û nîvek derbas bûyî. Te çima Heta mersûmê 13 tine ki tiştekî cumhurî. Yanî ana Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şera derkeve bêje em netewa Kurd wekî netewekê netewa duwemîn li Sûriyê qebûl dikin, pejirînin û wê têkeve destûrê. Elana destûrê di bi kêmanî û pêşerojê têkeve destûrê di wê kî li hemberî bisekine. Rast e dîtinê û şêbanî ne 100% wekevin. Rast e şêbanî û têkiliyê wî Tirkî taybet in lê heman demê de jî şerê bi piştgirtiya Amerîka şerê re heye, piştgirtiya Brîtanya şerê heye, piştgirtiya Siûdiye û Qeter û û hêzên din jî heye. Baweriya min de ne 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 ji encama yanî ne 100% ji encama bandora hêzê derdorê ye. Ez dibêjim ev hesabê wê navxweyî ne. Bi dev tiştekî zêde nabêjin. Dibê ne pirsgirêk e. Şera dibêje dibê dibê mafê Kurda ez ê bidim yanî berî her kesî. Lê em wek Kurd bi gotina êdî kes razî nabe. Ya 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 bingehî ev e. Yê di çima hûn qebûl nakin napejirînin gava lêstir navê jî ji bo yî bi sedhezarê Zarokê Kurd û keç û xortê Kurd yanî ji dibistanê sereta bigir heta enstîtûyê me'eda û zanîngeha bigir ji bo çi qebûl nake. Û beşên ji wan ji xwe bi erebî jî nizane. Wekî ana beşekî li Herêma Baş e kek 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 Newaf. Niha me em werin ser mesela ziman ku gelekî girîng e bi rastî. Yanî hikûmet heta heta vê deqeya ku ez û te em beramberî hev in ne amade ye bike zimanekî fermî. Yanî baş e bi zimanê xwe bixwînin, pirsgirêkên teknîkî dibêjin hene. Em ê çawa programekê bi temamî bikin Kurdî? Ew ê çawa îmtîhan çêbibin? Mamoste hene tune ne? Yanî gelek pirsgirêkên vî rengî derdixe. Eger qebûl nekir, Kurd çi bikin? Kurd yanî dersên îxtiyarî qebûl bikin rojê di sê saetan yan çi bikin Kurd? Na, bawer dikim tedî di alîkî dibêje heta 2028. Ev minhac ev rêbazê ana yê xwendinê heyî wê dewam bike û ew mamoste jî tedî hatin pejirandin. Lê ev tiştê bûne giş divê bibin destûrî, divê bibin qanûnî. Yanî gev hikûmet biguhere jî çi jî bibe ev bimînin mayînde bibin û li ser vê yekê wek bê divê sûr bin, israr hebe. Ne hinek bêjin wele wayî rêvebiriya xweser dire yan jî wayî qesedê dire. Ev girêdayî jiyana Kurd e. Sibek hilbijartin çêbibin, bera enekese propaganda xwe bike û diayeta xwe bike û karibe derkeve bera derkeve, bera PYD bike, bera kî bike bi kêfa xwe yî. Lê ev ne hilbijartin e. Ev nivsandina pêşeroja gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûrî tevî ye. Ji bo wilo jî wextêke xwestekekî wilo bingehî hebe divê mirov gişt li pişt be. Wekî di jî yanî îro tevî nûçegihana we jî behs kir û te jî behs kir. Ana beşekî ji entegrasyonê yan jî ji tevlîbûna artêşa Sûrî bi şêweyekî cuda çêdibe. Xortê Kurda li Bakur û Rojavayê Kurdistanê ne, Dêrik û Qamişt û heta Kobanê. Lê tiştin de hene. 54 mudîrî hene. Yanî parêzger hat danîn, rêvebiriya Qamişlo hat danîn, navçeya Dêrikê deverê din jî hene. Ê Ereba jî hene, ê Kurda jî hene. Divê ew jî çareser bibe. Divê deriyê sînorî çareser bibe. Divê meseleyên saziyên sivîl yê dewletê ew jî çareser bibe. Divê cîgirê parêzer û ê ev giş bên çareserkirin di çarçoveya pakêtekê de. Ji bo wilo ez dibêjim Vê carê ji her carê bêhtir wê wê ev cedwel emal, ecendeyê wana wê girantir be. Ji ber mijara sereke ku behs dikirin ê leşkerî wextê pêş didire wî çaxê tu bihane tune ne dibêjî zivanê ê medenî li paş dixînin. Wê sibe dibistan vebin Ma ne divê biryarek hebe piştgirtiya wan bike, divê butçeya mamoste hebe û divê û gelek divê di vê mijarê de. Postên girîng yên ku Kurd bistînin pêwîst e çi bin? Ez bawer dikim yanî li gorî çend jêdera ew nîqaşa tiştekî ji bo General Mezlûm Ebdî jî dikin. Tedî ji aliyekî de behs dibe ku General Keyanekî, hêzekî, partiyekê, eniyekê tiştekî çêke û ji aliyekî din Şam jî vê nîqaş dike û behsa yanî wezaretê jî tê kirin. Ji xwe ev demek dirêj e ev mesele tê nîqaşkirin. Wezaret yanî çi kak Newaf? Wezareteke çawa? Behsa hebûna bibûrîn qut bû, behsa hebûna Birêz Rami Ehmed Wezareta Derve tê kirin. Lê bawer dikim ne tenê Wezareta Derve. Wekî dî divê jî munawere dikin. Ka bibe naib, cîgir ya jî bibe alîkar. Yanî di tiştekî di wilo biryarekê stratejî bistînin ew jî wek Beşar Esed bawer dikin gelekî jîr in û karin her kesî her demê bixapînin. Gi biryarek wayî stratejî hebe ku Kurd û Ereb şerîkê hevbeş bin. Ê ku peymana civatî deynin û hemû pêkhateyê beşdar bin, bawer dikim Kurd wê bi hemû hêza xwe wê tevlî vê mijarê bin. Ev ne xwesteka we tenê kek dil bixwîn. Ev xwestek xwesteka hêzên dinê jî yanî hêzên navnetewî jî Emrîkî jî dixwazin ev mesele çareser bibe. Yanî Sûrî nabêjin dixwazin dewletekê xurt be lê pêwistî pê heye ku dewletekî aram be û nebe sedemê gi serêşiyê ji welatên derdorê çê. Belê. Gelekî spas Newaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum.